Di sala 2019 de li Stenbolê Ekrem İmamoğlu ji bo şaredarî hat hilbijartin. Di heman salê de İmamoğlu tiştekî wisa got. Bankayên Tirkiyeyê kredî nadin şaredariya Stenbolê. Kredî ku dane jî dane rawestandin. Wî jî çi kir çû dervey Tirkiyeyê li gorî gotina wî ji bankayên Tirkiyeyê erzantir bi faiz kredi anî. Wisa xebitî. Em vê çima dibêjin? Ev ji bo şaredariyên Dem Partî jî derbas dibe. Mesele ew bû, yani me got belkî Dem Partî jî bikaribe ji dervey Tirkiyeyê hin krediyan bistîne. Lê îro tiştekî din derket ortê. Şaredariyên Dem Partî nikarin herin dervey Tirkiyeyê û kredi bistînin. Çima? Em goh bidin Mehmet Rüştü Tiryaki. Mehmet Rüştü Tiryaki kiye? Berpirsê rêveberiyên herêmî yên Dem Partiye û di heman demê de mebûsê Dem Partî yê Batmanê. Em pêşî goh bidin wî. Borç batağındaki belediyelerin eş başkanları yurt dışına gitmesin, kaynak aramasın, uluslararası ilişki geliştirmesin, belediyeler arası kurmasın diye şimdi de çok sayıda belediye eş başkanımıza yurt dışına çıkış yasağı getirilmiş. Bakın yanlış anlamayın, bu bir mahkeme kararı değil. Mahkemeler herhangi bir belediye eş başkanımıza yurt dışına çıkamayacakları yönünde bir adli kontrol kararı vermiş değil. İçişleri Bakanlığı tamamen keyfi bir kararla belediye eş başkanlarımızın yurt dışına çıkmasını yasaklamış vaziyette. Bunun bir olağanüstü hal rejimi olduğu çok açık. Bu uygulamanın olağanüstü hal rejiminden kaynaklandığı çok açık. Maalesef o hal rejimi kalıcı biçimde sürüyor. Dibêje li gel ku dadgehê tu biryar nedaye, dîsa destur nadin hev şaredarê wan herin dervey Tirkiyeyê ji bo ku ji bo krediyan yan jî têkiliyan yan jî bajarên xuşk bira bixebitin. Agahiyekî gelekî balkêş e. Heta îro di dîroka Tirkiyeyê de tiştek wisa çê nebûye. Ev tiştekî nû ye, gavekî nû ye. Li hemberî vê gava nû wê Dem Partî çi bike? Em hê nizanin. Di vî warî de Tiryakî jî tiştekî negot. Lê divê tiştekî bike. Alternatîfekî divê saz bike. Yan na wê hê nikaribe herin derveyê Tirkiyeyê û xebatên xwe bike, krediyan bîne, alîkariyê bîne û li bajarên xwe xebatê bike. Mehmet Rüştü Tiryaki negot ka kîjan hev şaredar qedexe danîne ser wan. Lê li gorî hin agahiyên me em bêjin hev şaredara bajarê mezin a Amedê nikare here derveyî Tirkiyeyê qedexe danîne ser. Tenê li Amedê qedexe danîne ser pasaporta 6 hev şaredarên navçeyên Amedê. Tenê li Amedê. Li Mêrdînê jî ev heye, li Mêrsînê jî heye. Li bajarên Kurdan. Ev tiştekî nû ye. û em ê mêzeke ka Dem Partî li hemerî vê nûbûnê wê gavek çawa bavêje.